منو ما أخذت كشتي ولا خدي حقيمة جوابستيني يادي دایکا فاطمه ولا جگوندê مني Erعûrê ولا Kurdan e ê bi ser girkê gêve. Ev 11 sal bûn li benda hatina kurê xwe Mihemed bû yek û bavê di zarokan e. Karmendên rejîmê jê re digotin pereyan bişîne ew ê were azadkirin. Lê piştî ketina rejîma Esed ew bihêvî bû ku kurê wê ji zindanan derkeve. Lê nûçeyeke xemgîn digihêje destê wê ku lawê wê ji sala 2014 ve bi awayekî hovîtî bê ku yek sûclê were dayîn di zindana Sêdnayê de hatiye kuştin. خدي تلفونك تي أبن بلكي هما أو بي طنبيلك تي أبن بلكي أو بي خدي خبي سيبال خالكاتا حضرتانا خدي إيدي نكادر كمجدر بس كول وما نجي أدبي جمود بلينم أري والله سالمة أفجي تكوري من أري والله الحمد لله وأمري خدي بشي أمري خدي أمري عبدايا عبدا سلختان Dayîka Ferîde jî ku cîrana dayîka Fatme ye. Çavereyek ku kurê wê lawîn ji zindana Sêdnaya derkeve û rojane di navbera hêvî û êş û azaran de jiyan dike. Piştî ketina rejîma Esed û vebûna deriyên zindana, çarenûsa kurê wê heta wekî roja îro nediyar e. Ji loma bavê lawîn û xwişka wî berê xwe dane paytexta Sûriyê Şamê û li nav zindan û kolanan lê digerin. لاوین 2012 هاتیه گرتن و چو شهاده خو بین سر روزا مایا و خویا نکر اخباری سر بقت خود ویجا کوه بربن ام نسان سبی پیدا ام جین نسان و نهاجا با خوهاوی و باوی هر دولورین لیدگرن هیت ستک فهم نکرنا خود هیت ستک ندیتنا Kurdên li Sûriyeyê jî dibêjin ku rejîma Esed bi awayekî hovîtî girtiyên zindana işkence dikirin bê ku yek sûcên zagonî li ser wan were dayîn û bi hezaran kes kuştine bê ku ji malbata wan re were gotin. Ji loma ew bihêvîne ku ev rojên reş derbas bibin û rejîmeke nû were avakirin ku mafê mirov û hemîneta wan biparêze. Yani hikûmetan ve vîkarin weka hikûmeta dî nekin û millet hemû weke hev bin û tehdayê kesî nekin û eqeliyata hemû qedrê wa bigirin û weke nîzamê li wan nekin û hêviyê mehane jî lazim cemiyê milletê Sûrî weke hev werin pêşketin. Yani kes tehdayê kesî nekê, kesî nekin weke hikûmeta dîya diktatör. Birûxandina rejîma Esed bi hezaran kes li benda hatina nûçeyekê li ser zarokên xwe ne. û bi hezaran kes jî hene ku zarokên wan bê sûc hatine işkencekirin û kuştin. Ji loma rûniştivanên deverê bihêvîne ku hemî kesên sûcdar di nav wê rejîmê de werin dadgehkirin û mafê zarokên wan newe windakirin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.